Bismillahirrahmanirrahim. Gelê xweş ku birayê birûmet ez îro ji wara behsa bêexlaqiyê bikim. Ez dixwazim bibêjim an jî em dikarin bibêjî ji sedî 85 Müslümanê ku hey di rojhilata navîn da bêexlaqî ji xwe re kirine dîn. Gava em wiha bibêjî hûn bizanin ku ev ne gotinekî giran e gotinekî gelekî di cî da ye. Gava tu li fi'l û ef'al û liv û tevger û gotin û galgalê Müslümana bêzek kesinlikle gotinê wî û kirinê wî û fi'l û ef'alê wan hevdû nagire. Wê şaxê em dikarin ji wan re bibêjin ku van însanana para xwe ji exlaqê İslamê negirtine. Exlaqê İslamê tu carî di jiyana wan da naxuye tenê navê wan Müslüman e û bêexlaqî ji xwe re kirine perşekê ji dîn. Mesela Xwedê Teala di Qur'anê da 49 cara behsa gotina aqil dike. Dibêjim efela taqîlûn leallekum taqîlûn efela tefekkerûn leallehum yetefekkerûn liqawmin yetefekkerûn. Yani Xwedê Teala 49 cara di Qur'anê da dibêje erê hûn aqil naynin, hûn teaqûl nakin, hûn tefekkür nakin, hûn hezir nakin, hûn aqlê xwe bikar naynin, hûn nafikirin li ser dîn û diyanetê. Divê ji bo çi dibêje? Dibêje efela yetedebberûnel Qur'ane. Erê hûn Qur'anê tedebbür nakin. Hûn Qur'anê tedebbür nakin. Ev teaqûl û tedebbür û mecû bikar anîn û fikirkirin û hezirkirin hemû divê tu vî dînê hanêna naz bike, li heyata xwe tetbîq bike da ku tu hem ji xwe re û hem jî ji xelkê re tu însanekî qenc û baş be. Lê em çi mêze dike? Gava însanê ku eqlê xwe bikar neyne, nefikire, tefekkür nekir li ser vî dînê hanêna. Vî dînê hanêna xalis bi xulus nekir dînê Xwedê Teala. Tiştê din tev vî dînê hanênekî. Yan ji vê Qur'anê baş guhê xwe ji xwe re bi navê dîn û kultur û çand û demokrasî û laiksîzmê tiştê de emel bike. Xwedê Teala derheqê vana dibêje. Bismillahirrahmanirrahim di Sûreyê Yunus ayeta sedî de dibêje. Ve yec'alul ricse alellezîne la ya'qilûn. Xwedê Teala ve yec'alur ricse alellezîne la ya'qilûn. Ew kesî ku eqlê xwe bikar naynin, teaqûl nakin, tefekkür nakin, eqlê xwe bikar naynin, Xwedê Teala pîsê ser wan da tînîtê. Rezîl û rezîl û riswa dike. İnsanekî bifikire ji temamê exlaqê Qur'anê dûr e. Ji temamê exlaqê Pêxember aleyhissalatu vesselam dûr e. Ji mebadî ji xeml û xêz û zîneta Qur'anê û exlaqê İslamê dûr e. û hemû tiştê ku Qur'anê qedexe kirî, yasa kirî welatê xwe pêk tînîtê ji xêrî nimêjê û rojû hez û zekat netê da. Ew jî ji sedî belkî 10-15 Müslüman vî karê dikin. Evê dêna gava ev kiribe gelo îlî ji vê rezîltiyê, ji vê riswatiyê, ji vê pisîtiyê mezintir hey Xwedê ser Müslümanlar bînivere. Li rojhilata navîn welatê ku xelkê wan Müslüman e carekî heq tune behsa heq dikin, hiqûq tune behsa hiqûqê dikin, behsa tewhîdê dikin, tewhîd tune, behsa şirkê dikin, gij müşrikin serê wan mejûn tize şirk e. Em bê malê hevdû dixwin bi enwaê zulmê, bi enwaê direwa, di mesela hilbijartinê da, di meselê em bivê îxtidarê da, di meselê bivê wezîfedarekî, di meselê desthilatdariyekê da. Hetanî direw û vir û nerindî û zulm û zordarî hebe, ebeden van însanan rast qise nakin, bi enwaê zulm û zordarî hilbijartinê qezenc dikin, divin muqtedir, divin îxtidar, em bê darbe dikin, înqilaba eskerî dikin û direwa dikin, fesadê dikin, ficûrê dikin, malê beytulmalê ji bona xwe û eqrebayê xwe û partiya xwe û rêxistina xwe bikar tîne. Millet ji sedî sî çil jê malê beytulmalê ji derfetê dewletê hikûmetê mehrûm dimîne. Di vê welatê hanêne da, di van welatê hanêne da, di Müslümanên wiha da îdî ji viya bê îdî rezîltir, riswatir tiştekî hey Xwedê Teala ser me re da bîniver. İşte pisî ev e. Pisî ev e ku Müslüman wek Qur'anê godî teslîmê Qur'anê nebûne. Teslîmê heva û hewesiya dilê xwe bûne. Hemû tiştê ku di menfîeta wan da be. Hemû tiştê ku di menfîeta partiya wan, siyaseta wan, ekonomiya wan, meselê wanê civakî û îçtimaî
تشتێکی di menfiata wan da bi vê hukm dikin. Dema va bû asteng ji bo şan û şoreta wan, iqtidara wan, hemû em bê menfiatê wan û viya paş xwe datînin serî li vir û dereva dixin. Ji ber wî îro di rojhilata navîn de xelkê ku divê em divên em Müslümanin ji sedî 85 ez bibêjim bêexlaqî adeten bî dînê wan e. Bî dînê wan e hûn li dora xwe mêze ku hûn ê bi xwe bibînin. Her wisa divê em ji Müslmantî em Müslmanin, em divê em Müslmanin. Tiştê ku li gora berjewendî me bi menfiata me de em Müslman, an ne em Müslmanin. Divê em ji Müslmantî gav bavê bibin mümin. Xwedê Teala di vir de behsa mümina dike. Em gava bû mümin wê şaxê exlaq û mebadî û em bivê qanûn û nîzama ku Xwedê Teala di Qur'an de basrê wê şaxê dive dînê me. Xwedê Teala divê وَيَجْعَلُ اللّٰهُ الرِّسَ عَلَى الَّذ۪ينَ لَا يُؤْمِنُونَ. Xwedê Teala kesê ku iman navê mümin, navê Müslüman, kesê ku navê mümin imanê nayne Xwedê Teala di ser wan da pîsêtî nedî, rezîl û riswa dike. Başê çima Müslmana îro em bibêjin aqwasa bêexlaqî kirine perçekî ji dînê xwe heta ji sedî heştê dînê wan bêexlaqî ye. Dîn mana û tiştê ku rê nîşanê te de rê ku pêşaroca te kevj dike, tiştê ku karakterê te, şexsiyeta tersa te ava kirin. Dîn ew e. Xwedê Teala dibêje وَمَنْ اَعْرَضْ عَنْ ذِكْرî Sûre Taha 23 divê وَمَنْ اَعْرَضْ عَنْ ذِكْرî kî ji vîya rûyê xwe biguherîne, vîya nevîne فَاِنَّ لَهُ مَعِيشَةً دَنْكَ jêra meîşeteka denk heye. Tu roşata mêze kirin şer, ceng, ekonomî tunê, gi dijmîniya hevdû dike, kes di ewleyî de nine, kî sivê dimire, kêvarê min kev hefsê, sivê heta nevê stres û sedem çi ye? Lawra Müslümana roj viya rêya xwe ji viya guhertiye ve nehşuruhu yevmel kıyameti ya'ma. Em roja kıyametê wî çawa dikin? Em wî kortin huzura xwe. Ji ber vîya em divê ji vî tiştê ku dura li İslamê zêde bîye, urf adet, sofîtiyê, terîqetê, xelet û tişî şaş û maşê ketî nav dînê Xwedê Teala. Tu heta ji serê xwe navêje, tu heta dîn nekî dînê Xwedê, tu teslîmê viyan neve viyan nexwîne û li heyeta xwe tetbîq neke fêm neve baş çi dibêje? Giva ayeta te xwend te nizanim û çi dibêje? Tu nizanin çi xwe bêexlaqî bî perçekî ji dînê te. Ji ber wê em divê li Qur'anê bizivirin, em Qur'anê bixwînin jê fehm bikin û her wisa em exlaqê xwe di Qur'an de bivînin. İcab nake tu Qur'anekî jî ezber bike. İcab nake. Çi şte re icab dike? Ayeteka te xwend ew exlaqa heyda te de xwe nîşan bide. Tu sivê heta nêvere icab nake tu jî xelkê behsa İslamê bike. Tu zimanê te zer zimanê te İslam neke. Divê di exlaqê te de, di karakterê te re, divû liv û tevgerê te de İslam derkeve. Eya wer nebe, tu tenê Müslüman tu İslamê istismar dike, tu ne mümin tu roja kıyametê ji müşrika tê hesabkirinê esfele safilîn ter cehennemê. Selav ve rêz ji we re.